Çalakiya konvedanê ya Însiyatîfa Gel ku ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo doh li bajarê Qamişlo hatibû lidarxistin, îro bi xwepêşandanekê bi dawî bû. Bi sedan pêkhateyên Ereb, Kurd û Siryan yên ji bajarê Qamişlo û gundewarên wê û saziyên sivîl berê xwe dan konê çalakiyê yê ku li nêzî Stadyuma 12 Adarê hatibû vedan. Welatiyan di bin konê çalakiyê de diyar kirin ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo armanca wan ya sereke ye. Piştre saet 4 welatî li pêşiya konê çalakiyê kom bûn û meşeke li dar xistin. Meş li pêşiya avahiya Netewên Yekbûyî veguherî mîtîngê. Li wir li ser navê Rêveberiya Xweser û pêkhateyên Ereb axaftin hatin kirin û hate tekezkirin ku Ew ê bi tekoşîna xwe azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin. Meş bi dirûşmeyên Bijî berxwedana Rêber Apo bi dawî bû. Gerek ev tekeş bike. Wek însanek ku di Bakurê Kurdistanê de. Ji azadiya ji bo Rêber Apo gerek azadî hebe, gerek ev tecrîda girankirî li ser Rêber Apo ku demekî dirêj de derbas dibe, rastî jî sûcekî pir mezin e. Em wekî gelên herêmî, wekî hereketa jin, wekî dayikên şehîd û şorişgera em vê siyaseta qirêj şermezar dikin. Lê ema em jî soz didin Rêber Apo, li gorî fikr û felsefa Rêber Apo bê çawa me xwe fêr kirî û me asta tekoşîna xwe bilind kirî, çi dibe bela bibe, temenê wê çi be heta dawî jî em ê asta tekoşîna xwe bilind bikin. Li gorî fikr û felsefa Rêber Apo em ê tekoşîn bikin. Îro du roj ev kon li bajarê Qamişlo me daniyê, konê çalakiyê ji bo azadiya fizîkî ya Rêber Apoyê. Berî wê bi heftiyekê jî li hemî tax û beldê bajarê Qamişlo me civîn li dar xistin ji bo azadiya Rêber Apo. Armanca me ji vî konê jî ku em Rêber Apo di aliyê fîzîkî de azad bikin. Ji xwe Rêber Apo di dilê her kesî de jiyan dike. Rêber Apo fikreke, felsefake ji bo yekê di dilê her kesî, di dilê hemû miletê aşîtîxwaz, azadîxwaz de jiyan dike.